Zalim, zalimê zalim bavê. Rabe zalim, ez ê koçerê xiremalê, min bê hogirî bê hevalê, ez ê esîrî bendewarê. Meneşê biro bît û ça ez hatin xatira xelkikî xwinê dela ez ê kul û birînê hevala min ê li vê dinya ser dinalim zalim. Zalînê şalimê hevala min li vê dinya Ez ê nesaxim hevalê şêrînê min heva heva. Ez bûme nexweşek û ketime nêva nivînê bûme nexweşê darê teniştê. Ez bûme nesaxê darê teniştê heva el olda şên min hatin. El ber serê min rûnişte min got gelî hevalan olda şev bila gunehê min nişti xwe ra weva. Şeşoyê Evdê Hecî Mazî Nugurî ma ji gundê Girî Gewrê. Berî berî ez bibem gundê me yê Girî Gewrê pata dîta ve ji me û binde çêkirin. Paşînekê berê ji Nugurê hatin Girî Gewr ava kirin. Hatin Girî Gewr ava kirin. Ji Girî Gewrê vêca vê taliyê Me malê xwe ew gund ma ê berê Girîgewra berê me xera kirin çoyn ba wî girê Girîgewrê evê nihanikê me li wir xanê xwe çêkirin. Vêca li 75 bû tedî bûn min cindit em birîn min cemea borik. Ê Girîgewrê me ne niha pêş niha jî min gotita girika weke tu bêjî şiklê bi destî çêkiriya. Axa wî ya gewr a. Axa wî ya sist a a gewr a hemû ji xwe ber weke ya kolayî ya. Ji ber wê ke dibêjin Girî Gewrê. Û xerbatê kevnê qedîme Xwedê zanê ji kî zemanî em nizanîn ji kî zemanî de xerbatekî qedîme ji mêj a. Û berê ber Girî Gewrê vir de çemik bû li herikî 24 saeta li herikî bawer bike min dî qesebê ê ê nêv û ava vê Girî Gewrê Ba wan mala wê newala wî qasî vî xanî hebû. Erê bawer bike û nihanekê ji pîz waya ji kerema xwe têşke saye tiştek nîne. Vêca em li wê derê bûyîn te dî berê belengazî bû min ji xwe re digerahînê şixul û vir de û emel û wan şixulî kêm bû nêv Erebistan û wan min digerahîn û em çoyne eskeriyê de çend sala min li eskeriyê hesabê 14 11 sala min li eskeriyê mayîn û paşî me hatîn Me got erdkê me bû, me got çîn bîrika xwe tê de bixwîn belkî eyşa me û zarokê me pê dibê. Em hatîn berî himiçkî me bîr kola. Me bîr kola aqilê min li yanze mêtera ava wê derkeft. Ava wê li yanze mêtera derkeft bi xwedê ji me nehat me me xanê wê jî rikuband û bîra guzo jî me du bîr kolan me têk re qul kirin û me luqma wê jî kemiland ji me nehatin matorika li ser weka vê kirîn. Em çûn salkê qibletê ser matorê qibletê şarok elek digir û bil xêrêkî dibêjin xwedê day qûloyê erebo em li ba wî bûn we rast. Em salkê li ba wî bûn we rast li wê derê Axir Xwedê hinek da mala Xwedê ve em hatîn me mator li ser kirî û me danî. Berî himî bîra avê me kola. Yanze mêtera ava wê derkeft. Piştî ava wê derkeft me tirikan me hat bîrika guzojî me nêva wê sê mêter me pîvan sê mêtera û me bîrika tirê kola. Wextê bîr me bîr kola neh mêtera me ew bîr jî kola. Paşî me kir weke xanikî xurfikê li bin erdê weke şikeftikê me çê kir û em hatîn me bi gava pîva ez bêjim esabê ê ê nize 17 mêtera tiştikî wihanikê me wiha vekişandi bi vir de me anî. Û vêca wihanikê weke reh weke şikeftikê min kol me kola min li bin erdê de çûyîn çend çûyîn min bin erdê de çûyîn wextê em wasî bir re derkeftîn em gihayîn tê xanê matorê fîr weke xerîtê em çûyîn xanê matorê. Li wê derê vêca me derece veqetandin weke van derecê li xana. Û em tê re çûyîn û hatîn û me mator li wir de nesiband. Rojê du sê caran min çûyîn çêl û sê dereca kûr bû min çûyîn bin wê erdê me matorê şixulan û bi ser dikeftîn pa xwe te jî dî. Ê wî xwedê min ji bîra kir ez mêjev esabê 30 sal bitira. Ez bêjim me esabê heyvikê em. Bi luxmê bi tinê derkevîn heta me kola. Amana min got sala berî me kemiland û em çoyîn heta nikî xwedê qedan me no matorika xwe kirî me danî ser. Vêca piştî me danî ser û û me rikuband me pîvazit beri çandên û me behcanit beri çandin ava wê noberiya zeh bû 24 saeta bawer bike me hendil lê da naçikan matora a li ser di do di borî du înc û nîv tavît. Naçikan. Hêla vî erdî himiçkî me li ber avit da. Me kunci çandin û me pîvazi çandin û me behcanê reşi çandin û me behcanê sohri çandin û ma çi tiştê fêkê û bamî tiştê ê fêkê bê me heme çandin û betêx û zebeş û û me ji xwe re birin van qada carna siwûnê carna li vî mivirqê borik û me me firotin. Şixulê me av bû. We razî bû. Heta roja îro dibêjin niha evro av kêm bûya Xwedê xêr têra xwarina xwe min naçînîn. Hinik darî di hêjîra me çand bûn. Xwedê salê li berî hêjîrê me ne dor 15 dara bû qenc bûn. Ev sal li pîs bûn niza bê cefafî bû cefa bûn niza çawa bûn ne qenc bûn. Ber vê yekê. Ê bi Xwedê beyta xeyara salê du mewsima em çînî min ne ma beyta xeyara daya xidirim navê wî nem navê meclîhatê cimiyê ya birayê min a. Em du cara berê çînîn payîzê û biharê bi Xwedê ne gelek li qenc zû xera dibin hişk dibin teqrîben niza ji pîr lêl da niza hin kabût û tiştê wiha nike cewney dilê wan a. Bes ma xêr teqrîben xêr xesara xwe derdînin. Û wela ev dor çêl pîncî peziya me ji xwe re xweyî kira û Xwedê berê me çandin dikir carna esabê sî çêl tixar dexil me çand. Mala Xwedê avaka hat bû qenc bû bêje par nehat û ev sal jî niza çawa be wê viya Xwedê û ev xezlika me esin ji xwe re vekire li vê derê carna terempêlka ji xwe re dişo û wekû tirêm avdana van dara wan dikîn û Hemdullah ji Xwedê diqedê û Xwedê ne ra ti bikî me heye tiştikî me nîne ra ti bikî reheya sed û heftî hezarî ez ê xwe min Xwedê ji mal hemiya bikî di êk nîne. Û rizqî di Xwedê hemdullah derbaz bê mala Xwedê eva me ji Xwedê qebûl e. Bi Xwedê fermanê min li vê derê bûyîn hetanikî DAIŞ li ber me re derbazî nebû wela zaroyê li mezin me pîrak û zaroyê ê hûr û ew me birin çiyê Rehmetiya daka min a sax bûa pîr bû û ez erdê bû nekarî ne rabê ne rûnihê ji ber wê ez û û daka Mihsinê li vê derê mayîn û Eylasê ma biraziyê min em li vir mayîn û hinekî dirê li ba me bûn. Alem ço çiyê û ji çiyê vegerihan hatin vê derê bawer bika ez bi her kem têkilnî meyl ê li Diholê bûnê li mala Xelef Kalo ew jî malê xwe de du sê birayî zewicî hatin hemil vir sekinî ser vî firêzî min rûniştî bûn terempêlê xwe dan ben wan dara me hêjîr we xwarin Xwedê me dî DAIŞ li ber me re derbas bû. Hatin serê sidê sekinî bi Xwedê em li ser vî firêzî rûniştî bûn. Wela ban me kirêkî ser şarê bû got tiştik nîne netirsin tiştik nîne. Got berê gotin ku ka we elamê spî rakirin tiştik nîne. Wextê çûn me got Xwedê tiştik heye. Em çîn zû em xwe bidîn alê. Wextê derbas bû terempêla man mal bû û Xidirî cemiyê û têlefona me kir Xidir got ku gotina heçê yanekî çê ser dînê wan ya dikujin zû xwe xwe las kin. Xwedê me terempêl deranî me daka xwe li terempêlê kir û em jî çûn ber Hacelî çiyê. Li wê derê esabê Ê heşt neh rojan min li wê derê mayîn û em çûn Kurdistan. Piştî em çûn Kurdistan Mihsin û kurê min e xêr wî nîne. Vegera hat û zarwê xalê min jî di doseyek jî ew jî li vir man neçûn û ê li me li tirê esabê ê ê deh panzdeh xorta jê li me vegera ew jî hatin vî çûwayê vê minteqê ji xwe re li vê derê li ba Îzîdiya bûn û li vê derê man û kurê vebûm hatîn dîsa cihê. Rabe zalim, ez ê koçerê xiremalê, min bê hogirî bê hevalê, ez ê esîrî bendewarê. Mereşê biro bît û ça ez hatin xatira xelkikî xwinê dela ez ê kul û birînê hevala min ê li vê dinya ser dinalim zalim. dinya Ez ê nesaxim hevalê şêrînê mehebaba Ez bûme nexweşê ku ketime nêva nivînê Bûme nexweşê darê teniştê Ez bûme nesaxê darê teniştê Heval olda şên min hatin Ez ber serê min rûnişte Min got gelî hevalan olda şên bila gunehê min nişti xura weba. Qasirekî zimikî şa tir bijî nebe xelkekî minî delal bila dermanekî bîna min çêke xala gerdinê boxa ez ê qirikê malanê co. Pa xwedê bîrên niha nike raetina bîrên niha ev xetasokê sûrî mêkutok derkevtine lêl da û xêr xetasê xwe berden tê de bê kolane dest û bi zehmetik tê de nîna. Ew çêtirne bes vêca erdê ma erdê me li weşihê Kûr nabe. Gelek bû niha cînarê me li vir yek çêkire kolaya xêr sîh mêterî kûr nekire ava wî gelek nîne. Vêce niha a me bîra me beriya bi desta me xetasikî duyînş tê kire xwedê hemdela qenc heke baran hebû kêrtê wî xetasî neçikand bê xwedê ke niha ji me hatbû axa tê de me der dabû xetês naçikand vêce ev ha 15 sal ne me der nedaye axa tê de ya vêce pêşe saeta şixulê dîsa qenc e. Ji van bîrê tirê çêtir e. Em tiştekî naçînîn wê xeberê xêr ev dar in ew û fêkeha devê xwe. Ela bîrê niha rehet in. Ay wela pezî dîm esabê sî çêl pezî carna heta bi şêst bela berî fermanê eqelê min 120 pezî me bû çend min çû. Li fermanê ma bir çiyê ji têhna û virde wirde tişî nebû avê vexwe. Melba têkilê li xwe danî û ew wê wan hemi çû wasî bû terqim nêkevt hemi çû. Piştî em hatîn me av ji xwe re hinek kirîn û mala xwe dê ava îze dor 50 hîk em pê diehîşîn hîda hîda wela êmê wî wî biha ya. Ema xêr em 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 pê ser xwe digerîn û ava. Hemdela ji xwe dê em li mirtahîne li axa xwe cihê me yeke çawa bê. Heke nihaneke yekî li Elmanya bê ke mir li wê de tîne li vê derê gor dikin. De wî xwedê me divî min ser axa xwe bîn û wî xwedê me divî çend evê li kampa jî himê ê imkaniya wan hebê hime hatibin ser cihê xwe. Meseleyê jê bê wela vê li kampa hinek jê guneha ji ber şixulê xwe hinek ji ber medresa zarokê xwe bi xwedê hinika naeyşin xanê hinika li xerabûyna. Heçê micalê wî hebê wî xwedê me divî hatibin cihê xwe vê derê cihekî me tirê nîne Êzîdiya xêr vê minteqa mergeha Şerfedî ev cihê me ye. Xwedê hare talîm û ser çavê me hatin bi xêr û silamet hatin. Radwa a Şingar bi xêr û silamet hatin û ser çavê me hatin me hazê tiştî wê nîne.